Dem baş bînerên hêja hûn li kur bin silav li we bin. Ez Elî Şingalî me dê bi awayekî zindî xelekeke nû ji bernameyê morkirin ke girêdayê bi rewşa Êzidiyan ve bo hewên hêja pêşkêş kim. Li vê xelekê de dîsan dê çendîn babetên nû yên germ êxne berçav û ew doseyên kes xwelî nakete xwedan dîsan li morkirin de dê behs hête kirin. Babetê me vê xelekê jî dê li ser karîsata Şingalê û nelêborîna layanên peywendîdar ji Êzidiyan bê. Ji ber vê yekê jî me mîhvanek heye ew jî Berêz Dawid Cindî endamê parêzgeha Civata Parêzgeha Neynewa ye. Berêz Dawid tu bi xêr hatî ke cara di duwê ye tu dibiya mîhvanê bernameyê mor kirin. Gelek memnûn, êvar bi xêr ji te re û şemî bînerê têja re. Berêz Dawid, berî ku ke em bêne ser babetê xwe, ma raportek heye da em pêk ve bibînin û em dê dîsa vegerîna ser babetê xwe û dayînûstandina ser kin. Êketiya Niştîmaniya Kurdistanê li ser postekî Facebookî li Lalişa Nûranî lêborîn ji ji Êzidiyan xwest û ji aliyê Civata Ruhaniya Êzidiyan û Wekîlê Mîr û Rewşenbîrên Êzidiyan ve hate qebûlkirin. Gelo kengê ew layenên desthilatdar li Şingalê piştî vekişiyana hêzên wan û dagirkirina Şingal ji aliyê têroristên DAIŞ ve û kebûna kebûna egerê kuştin û revandina 5000 welatî Êzidî sivîl û bê guneh dê lêborînê ji Êzidiyan xwazin. Piştî qebûlnekirina hêza parastina Êzidxanê ji layê Wezareta Pêşmerge ve wekû hêzeke fermî, serbazgehek bi rexa fermanda Şingalê ve ji aliyê wan ve hatiye vekirin û meşq û rahênan bi şervanên wê hêzê tête kirin. Da niha em biçine Piristgeha Laliş, hevkarê me Ekrem Derwêş raportek li ser seredana Hêro Brahîm Ehmed endama Mekteba Siyasiya Yeketiya Niştimaniya Kurdistanê re dirust kiriye, da em pêk ve bibînin û mohrkirin dê berdewam bê. Ji bo bitir sekinandin li ser rewşa Êzîdiyan û dirêjkirina destê harîkariyê bi taybet bo awareyên Êzî di nava kampa de û dîsan li ser daxwaziyên Êzîdiyan bisekinit û herwesa dijî bo daxwaziya lêborînê ji tevayê Êzîdiyan biket li ser her du nivîsînên heval Mala Bextiyar û Ala Talebanî li ser kuştina duayê ku bûyne cihê nerazîbûna Êzîdiyan. Xanim Hîro Îbrahîm Ehmed endama Mekteba Siyasî ya Yeketî Niştîmanî Kurdistan û şandekî di gel de seredana Piristgeha Laliş kirin û ji layê cêgirê Mîrê Êzîdiyan û Babê Şêx û Civata Ruhanî û kadir û endamên Yeketî Niştîmanî Kurdistan û rewşenbîr û zelamên ayînî bi germî hatine pêşwazî kirin. Ave û piştî ku xanim Hêro Brahîm digel şandê digel de giryanek di nav Piristgeha Laliş de kirîn, digel Êzîdiyan rûniştinek encam dan û di vê rûniştinê de endama Mekteba Siyasî ya Yeketî Niştîmanî Kurdistan daxwaziya lêborînê ji tevaya Êzîdiyan kir. Ji layê xwe ve cêgirê Mîrê Êzidiyan û zelamên ayînî pê xweşhaliya xwe bi vê seredanê dane diyarkirin dîsan ew yek jî da înane ziman ku Êzidiyan lêborîna Xanim Hîro Îbrahîm qebûl kirin. Ez bînim tiştekî taze bû hatî îro roj xwişka Hîro Xan hatî. Daîmen wextê xudan xilmeta xwe ser rat bid tiştê mezin kiçkok dike. Îro roj eve hate hêre lalişê dilê Êzdiya jî kirî. Em memnûnê hatina wî ne. Tiştekî mezin bû bi rastî hatî. Daîmen mirov tiştê mezin kiçkok ke. Kadir û endamên Êketî Niştîmanî Kurdistan ev ê pêngavê ya ku Xanim Hîro Îbrahîm kirî bi pêngaveke giring didene diyarkirin. Bi rastî li ba me îro ez wekû serokê jêd eşîrê Çiyayê Şingalê wekû kadrê Yekêtî, mesûlê Komeleya te Yekêtî gelek ez pê xweşhal bûm. Mubadeleyeke geleke baş bû. Em bi xwe dilgiran bûn. Em li hêviya wê bûn da dergehê întîqadat û rengeyê ne di baş ji dijmin kêşa me Êzdiya û kêşa Kurdîniyê me navî dergeh li nav me vebin. Hatina Hêroxan evro. Dergehê li ber dijmin girtin û dilê miletê me xweş bû û ron kir ew ew axiftineke nav dilê me bû bi rastî ya Alexan û ya Mam Mela Bixtiyar û û hatina Hîro Xan evro gelek el cihê xwe de bû. Spas bo Hîro Xan wek xêzana Mam Celal ku ji Silêmanî heta hêra xwe mandî kirî û gihiştiye Lalişê û ku dawa lêborînê ji xelkê Êzdî diket. Spas bo wê. Hatina Hêroxan ser seraser çava ew gelekî tiştekî baş û tiştekî mezin bû. Bes. Gelekî ez memnûn ji dade Hîro ke hate emala Laliş û îtîdar ji Êzdiya xwest û gelekî bi xêr û silamet bî û gelekî em Xweşhal bûn heke hate vê derê bi rastî. Kadir û endamên Yeketî Niştîmanî Kurdistan dane diyarkirin ku pêtiviyê ji kadir û endamên partiyên din yên siyasî kar bikin da ku serkirdên wan jî heman pêngeh pavêjin û daxwaziya lêboriyê ji Êzdiyan bikin ji karesata mezin ya bi serê Êzdiyan de hatiye li Şingalê ne bi tenê li ser torên komelatî yên Facebookê û ragihandina xwe bi xerabî behsa Yeketî Niştîmanî Kurdistan bikin. Ekrem Derwêş ji Perestgeha Lalişa Pîroz taybet bo bernameyê mor kirin. Belê Birêz Dawid, Yeketiya Niştimaniya Kurdistanê li ser postekî Facebookê hatin Lalişa Nûranî Hêro Xan endama Mekteba Siyasî ye û lêborîn ji Êzidiya xwestin û ji aliyê Civata Ruhaniya Êzidiyan û Wekîlê Mîr û Rewşenbîrên Êzidiyan her wiha kadirên Yeketiyê ke berî xelkê hemû nerazîbûna xwe diyar kirin hatine qebûlkirin ku yekemîn car e Lêborîn ji aliyê parteke siyasî ya Iraqî û çi Kurdistanî ve ji lêborînê ji Êzidiyan xwazî. Ev jî çi wateyê dide? Li ser astekî bilind hatin û lêborîn ji Êzidiya xwestin li ser postekî Facebookê. Belê gelek memnûn. Bi rastî ev yanî îtîdarkirina hatî ji Êzidiya Ne meseleke ji feraxekî hat û ne ku em wî hecmê kiçik jî lê binêrin ku em bijîn ser mesela postikî bû, postikî Facebook bû ku em em hecmê mewzû kiçik bikin û beramber em hecmê îtîdarê mezin bikin. Bi rastî jî ew postê hatî danîn ji qibelî Serokê Heremê Siyasiyê Nêv Yeketî Niştimanî Kurdistan de bû. Ew Berrîz Mele Bextiyar wek kargerê mekteba siyasî û de mesûlê hey'a mekteba siyasî bû li Yeketî Niştimanî Kurdistan de. Yanî peyva ku Berrîz Mele Bextiyar nivîsî li ser Tarîxek nivîsîbû, tarîxeke geleke reş bû. Tarîxê de em bêjin. Bi sebeba wê mewzûê ke Berrêz Mele Bextiyar nivîsî li ser mesela kuştina wê keça li Başik û Bazan hatiye kuştin. Li wî wextî de jî yanî wek Meclisa Ruhanî, wek Mîrê Êzdiya, rewşenberê yanî mutheqefê Êzdiya, hemî malê Êzdiya bi tekîd ew wî wextî de yanî terîqa kuştina wê keçê hatiya şermezarkirin û tekîd hate kirin ku ev mewzû Ya ev uslûbê kuştinê li seqafeta Êzdiya de nîne û li felsefa dînê Êzdiya de nîne. Sebeba kuştina wê keçê ez bawer im çend halatî gelekî mezin bi serê Êzdiya de hatin. Êk ji wan hicûmkirinika mezin hate kirin li ser Menteqa Şêxan çend qaîd navê şehîdê Êzdiya wek Hisên Babe Şêx hate şewitandin, Merkeza Laliş hate şewitandin, hicûmeke mezin li ser mala Babê Şêx û Mîr Tehsîn Beg hate kirin. Pişt wê çend fetwît resmî ji ji muessesat ji ji munezematê tundrewît îslamî derkevtin li Mûsil de wî wextî de. Meşek birêz Dawid wî çaxî. Heger heger tu derfetê bidiye me 24 amilî îd medenî îd êzdî îd bêguneh ew wî wextî de hatine kuştin li Mûsil pişt wê û her fetwa pê derdikevtin û her beyan pê derdikevtin ku heger wextî de Tenzîm el Qaîde bû. Wê rêdanê nimûne. Erê, heger Tenzîm el Qaîde bû, heger pişt wê çend herekat tundrewît îslamî jî derkevtin, her tebenya vî mewzûî kirin. Her li wê salê de bi seda aîlêt êzidiya hebûn li nav Mûsil de, yanî xaniyêt her yanî ew aîle jî behra bi tir hemî xudan xanî bûn, yanî xaniyêt xwe bi cî hêlan û derkevin û hatine Kurdistanê û hatine wan gundêt êzidiya, ew xaniyêt wan hatine musadere kirin. Em karin bijne te bi milyara em malê êzidiya ew sebeb li daxilî Mûsil de çû pişt wê fermaneke em mezin bi serê me de hat wek êzidî li tevcîratê êl Til Izêr û Sîva Şêx Xidirê zêdetir ji 350 însanî wextî de şehîd keft yê dijî nêzîngî 600 birêndar bû gundê kamil hatine rûxandin ev hemî Bi sebeba kuştina wê keçê bû ya ku dûrî theqafet û felsefe û mefahîm û telîmatê dînê êzidatiyê ne. Birêz Mele Bextiyar wextê ku hatî û ev postek wiha nivîsî li bîreweriya kuştina wê keçê de bi rastî jî yanî cihê dilgiraniyê bû ji me hemiya re wek êzidî û bi taybet wek kadirê Yeketî Neştimanî Kurdistan yê li nêv rêxistina Yeketî Neştimanî Kurdistan de bi tekîdî Mana ev vê îtîdarê hatiye kirin îtîdar seqafetek e, îtîdar uslûbekî gelekî pêşkeftî û raqî ye li her mujtemaatê ku tu bibênî de li Ewropa li her mujtemekî pêşkeftî de ez biharim mana îtîdarê tiştekî gelekî mezin e de biheyth tesamuh çêbibe û biheyth însan karibe yanî ê ku do qebûl bike. Wextê ke Berêz Mele Bextiyar ev mewzû wiha nivîsî, li wî wextî de kadirê Ketî Neştimanî Kurdistanî yê Êzidî li malbendê Şingal, li malbendê Duhok û Neynewa, li her sê malbenda jî nehate qebûlkirin li gel wan kadirê Êzidiyê pêş niha ku postê xwe heyîn li hikûmetê de yek li perlemanê Iraqê û ser mistewê perlemanê Kurdistan û nav wizarate jî de hemiya teekîd kire ku em dê telîqa udwiyê kin ya pişt wê ke gotiye em dê îstîqalê ker heker îtîdar ke resmî ji êzdiya re neyête kirin. Nehate tehdîdkirin ew îtîdar ji kadirêt êzidî re ê nêv rêxistina êketî de. Leno kadirêt êketî êd êzidî tekîd kirine ku ev îtîdar berî ji hemî xelkê êzidî re bête kirin, pişt wê hekir ji kadirê wan re bête kirin. Mane ev maneke li de bênehu fedaekî ê hurriyetê heye li nêv Yekitî Neştimanî Kurdistan de û îrade kadirêt êketiyêt êzidî heye bê heyf ev bi her tiştekî qebûl nekin li ser ser miletê wan de bê heker axiftineke kiçik jî bê û heker a mezin jî bê. Leno bi rastî jî Wextê ku em kevtîne nêv Rêzî Yeketî Neştimanî Kurdistan jî de her her car şima gota li beramberî her ciheka Yeketî Neştimanî Kurdistan muessesatê herê bilind jî Yeketî Neştimanî Kurdistan her car li ser îlamê şima gota heger em neyên û em nikaribin Yeketî Neştimanî Kurdistan bikevite xizmeta menteqê de û xizmeta miletê me de wek êzidî bi rastî em em wê yeketî têj nakin. Belê Berêz Dawid gelek karîsatên ji vî nivîsandina vî postî mezin jî bi ser miletê Êzidî de hatîne wekû karîsata Şingalê bo nimûne me êne ser wî babetî li ser nivîsandina wî postî layenekî siyasî ku berî niha desthilatdar bû li Şingalê û Ji egerên vekişiyana hêzên Iraqî û yên çiyên Kurdistanî bên, DAIŞ hat û ew dever dagir kir û bû egera wê çendê ku bitir ji 5000 keç û jin û zarokên Êzidî bibine qurbanî. Keta nuha ew kesên berpirs nebirîne ber dadgehê û ke lêborîn jî ji kes û karên qurbaniyan jî nehatiye xwestin. Diviyan ku vî postê. Facebookî heke neke em wî rengî em kiçik dikin yan jî lê her postekî Facebooke ku ke bikine berawerd yanî digel wê karîtê yanî miqarina ev postê Facebook weke karîsata Şingalê ye fermana 74ê bi ser miletê Êzidî de. Tu çawa dibînî dayînûstandinên wan digel vî postî berawerd digel karîsata Şingalê? Taybetî jî ew kadir û biraderên Êzidî li nav wan hizbên dî de. Bi rastî yanî li dîtina min de yanî heger îlama kurdî bê, heger her îlameke hebê jî li dîtina min de ne ew e ku sîraeka êzidiya êzidî bête vekirin. Yanî mesele birîna me besî me ye. Malmîratî û malwêraniya bi serê bi serê me de hatî besî me ye. Ez bawer nakim li qernê bîstê û li 21ê jî yanî ev ferman ev fermana bi serê me de hatî bi serê çi mileta jî te nehata. Heker gelek care tê te behs kirin li ser fermanê di Ermena ya li ser Enfalê de hatîne kirin li ser menteqê di Helebçe û Kurdistanê jî te. Lê bes edaba gehiştî miletê Êzidî iş kuştinê, iş edabika nefsî, iş îhanekirinê, iş her tiştî tibê, iş rûyê madî ve yanî bi serê miletekî jî de nehata. Em niha ji bên her car sîraata vekirin navbera Êzidiya xwe bi xwe de li dîna min de mewzûekî gelekî şaş e. Ne li berjewendiya miletê Êzidî de ye. Ne li berjewendiya miletê Êzidî de ye. Lê bes ez dibêhnim el mefrûd bê her kesekî întîmaa wî ya siyasî hebê Êzidî ew ê întîmaa xwe yanî întîmaa xwe ya siyasî ya hizbî bike li xilmeta evî miletî de. Yanî reqem êk em her car em deyn întîmaa me ya Êzidiyatiyê. Ne meseleke unsuriyetê tê, ne meseleke tu bêjî Cudabûnekê. Cudabûnê ye bi tekîd na. Lê bes ku em karibin birînê ku di derman kin, ku em karibin bi tir bi destê ku di bigirin, ku em karibin ku di rakin heta ku em rîsala xwe heta em karibin bi duristî rîsala xwe bigihîne dinyayê jî. Kak Dawid ew tişt mixabinî ve yanî wek ku me dît li ser torên komelayetî ka dezgehên ragihandinê berî her kesekê hinek layanên dîtirê li ser wî postî hêrişên xwe berfireh kirin û ew kirin û hindek bingeh bi navê Êzidiyan jî hatîne damezrandin. Bingehin bi navê Êzidiyan e û xwe bingehên rewşenbîrî zanin. Gelek beyannamên tund li ser vî postê Facebook re deranîn. Belê wekû dîtina çavdêra, wekû dîtina çalakvanên hinekin Êzidî hene ku ne ew Ew beyannamên tund li ser karîsata Şingalê, li ser dadgehkirina ew ewên bûne berpirs li wê karîsatê, ew beyanname wisa dernanîn. Baş e heke tu bingehên rewşenbîrî bî, yên êzidî bî, ma ne divê her tiştekî tu belav bikî, tu wekû êzîteya xwe belav bikî? Belê bi tekîdî zanî berî çendî ji min digot û her car ez dibêjim berxwedan Yanî muqaweme ne tu tivingê bi tenê hilgirî. Muqaweme ew e serkeftina telebeyê di me li camîa te yanî di deme de berxwedan e û rîsale ye û muqaweme ye. Heger tu bêyî tiştekî baş ji miletê xwe re binivîsî ez bawer dikim muqaweme ye. Ez bawer im heger tu êzdatiya xwe wek yanî bi mefhûmê civakî ne bi mefhûmê olî û ew jî bê heke tu bêyî biparêzî bi şiklekî duristî û rîsala xwe bigihînê dinyayê Ew bi xwe muqaweme ye. Heger ew birader yê ku tu behs dikî heger xwe diyar dikin wek naşitêt medenî ya heger xwe diyar dikin xwedan merakizê theqafî Bingehên rewşenbîrî ne û hemû kadirên wan jî bi ser hizbeke siyasî ve ne. Ser hizbeke siyasî ve. Belê bi navê Êzidiya dipeyivin. Bi navê Êzidiya dipeyivin. Li dîtina min de ew e heger wan heke bivên heke bivên siyaseta Hindek yanî layanê siyasî bi rêve bin nav Êzdiya de heker bivên xwe şêrîn bikin şer'a Êzdî bitir. Ez bawer çim çend xwe kariban bikene xudanê qediyê xudanê qediya Êzdiyatiyê ez bawer dikim bitir xelk dê wan qebûl ke. Heger ez tiştekî nekim heger ez nikaribim bikevim nav fi'len nêv cergê însanê Êzdî de nêv şer'a Êzdî de ez nebim xudanê qediya Êzdidatiyê ne mumkin e ku Êzdî jî min qebûl bikin. Bi rast bi rastî jî ew ew mewzûa yani meselên karîsa Şingalê yani li dîtina min de tiştekî gelek gelek mezin bû heke heta niha a mesela i'tîzarat yani i'tîzar nehate kirin. Yani li dîtina min de ewel ewel êkin mefrûz. Hikûmeta Merkezî ya Iraqê îtîdar kiribe ji vî mewdûî. Bi taybet mesela xetifkirina jina. Yanî ew xwişk û dayikên me ê dihatîn keftine destê DAIŞ de û îhana wan hate kirîn û îhana me hatiye kirin ji nahiya nefsî ve em keftine yanî jêrbarekî gelî gelîkî nefsî nexweş de. Ez bawer im heker muesesatê resmî li hikûmeta Iraqê û li Herêma Kurdistanê jî her dua jî heker mubadere kiribe ku îtîdarek bête kirin ez bawer im em wek şer'a Êzidî bi şeklekî am dê bi tir Bêne me fire bûbay dê bi tir me îtîzaz bi xwe kiribay dê bi tir întîma me bi qewettir jî baye. Lê bes bedaxewa heta roja evro jî ne hikûmeta Bexda ne hikûmeta Herêma Kurdistanê ne heta em bên ser astê hikûmeta mehellî li Şingalê jî de ewan bi xwe nikariye ne beyanekê derêxin ewan bi xwe nikariye ku îtîzarikê bikin. Mesela kuştinê, meseleke gelek îtiyadê bû. Rûyê ku mefhûmê însaniyetê de ne ne îtiyadê lê bes em zanin wez'ê Iraqê, wez'ê menteqê û Rojhilata Navîn hemî bi şeklekî am çawa ye. Em zanin DAIŞ ku ew muesese a tundrew heta bi hedekî îmkaniyatê eskerî li ber dest hebûne. Gelek muhafazatê Iraqê hatin dagirkirin û xelk jî kuştine. Lê bes li nav Şingal de mewzû gelek ferq û cewazî hebû li nêvbera me û Spayker de yan nêvbera me û dagirkirina Gotina xelkên dê we parêzin û hêz dê ên û dê ên û ta niha jî. Yanî ev hemî dê tê de hebû. El mefrûd bayê heger yanî teqdîr û rêzgirtinek li şer'a Êzidî hebayê, tewdîhek hatbayê dayîn yanî hatbayê diyarkirin. Heta niha me'el esef ne cîhatê girêdayî Wek mesûliyet êzdî heke îdarî bûn, heke hizbî bûn, heke rewşenbîrî jî bûn di wan bengeha wan jî de heta niha heme bê deng bûbûn. Ez bawer dikim merdûdê vê ne başiya vê wê bi tiril wan vegerê kêrtê ne li hinekî di vegerê. Da niha em pêk ve çin hinek dîdara bînin ka hindek Xortên Êzdiya jî hindek çalakvanên Êzdiya jî rayê wan li ser vê çendê çend çi dibêjin û em dê dîsa vegerîn. Belê temaşevanên hêja dan niha pêk ve bîr û boçûn û rayên hejmareka çalakvanên Êzidî bibînin li ser karîsata Şingalê û nelêborîna layenên peywendîdar ji Êzidiyan û herwiha seredana Hêro Xan bo Pirizgeha Laliş. Nîştimanê Kurdistanê yên Êzidî wek çawa bêdeng nebûne, perwerda hizba wan ya cenabê Mam Celal wisa fêr kîne ku beramber her neheqiyekê bêdeng nebin. Piştî sê heşt were jî heta vê sata wextê jî kadirên yeketiyên Êzidî bûne helgirên peyama rast û dirust a cadeya Êzidî ji ber çû çû rêgirî ji wan nehatiye li wan nehatiye kirine ji layanê hizba wan lê cihê daxê deyan û Heta noke jî deyan reftarên ji vî şêweyê gelek kirêtir beramber xelkê ziyad nekirin, beramber kêşên çarenivîsastirê êzdî nekirine xelk û endamên êzdiyên partên dî bêdeng bûne. Yanî bo nimûnekê ez bîn vê dawiyê Heyder Şeş û hêza parastina Êzîdxanê emîl yan çetên nîzamê Sûrî serkirdekê hizbekê li qelem da lê kesî negotê wesanîne ku Heyder Şeşo hêza parastina Êzîdxanê derbirînê ji hest û sozên cihadaya Êzidî diketin û hêza parastina hemû Êzidiya ye. Sera du nivîsîne ê gediye lêborîn ji Êzidî hemû ye ger bes e. Ev hezara kî ji Êzidiya bi deste DAIŞ de nemane dît kesekî dê lêborîn ji Êzidiya kir û ev tiştê hatiye kirin li ser Facebookê mixabinî vê kesî ne li ber Êzidiyatiyê bû tenê hizbayetî bû. Lêborîna Yekitî Nîştîmanî Kurdistan û hatina ya Hêroxanê Dada Hêro bo Perestgeha Pîroza Laliş lêborînkirin ji êzdiya ser postekî î Facebookê bi rastî ji cihê şanaziyê û girîngiya ya hebûna ya vê lêborînê heye di nav êzdiyan de. Taybet jî em bên behsê Şingalê bikeyn û karesata Şingalê bikeyn ew ên ku sê î heşt 2014 de bûyne sebebên karesata Şingalê û egerên dehan Gorên komel û dîsanekî nêbêjîn wêrankirin û talankirin û derbederiya xelkê me ta niha ne lêborîn hatiye xwestine, ta niha ne yek hatiye sizadana. Bi vê çendê jî em daxwaz dikin ew layenên ku bûne eger û sebebê kuştina Êzidiyan helwîst rabin û ew kesê bûne sebebê hindê bêne sizadan da ku Êzidî jî bizanin aya qîmetê xwe heye di nav wan de yan na. Belê Birêz Dawid ev bîr û boçûnên hejmareka çalakvan û yan jî xortên kesên Êzidî bûn ku daxwaz dikin ku ew kesên berpirs li Karîsata Şingalê bêne dadgehkirin. Baş e ji aliyekî dî ve tu vê lêborîna êketiyê li ser. Ew postê ka hestê Êzidiyan pî hatiye îşandin lêborîna wan laliş tu nabînî ku hindê hindek dergehên dî veke bo Êzidiyan. Belê Yan dî biyan cî bo hindek layanên siyasî. Ne dizanî a mesela meselen ku dergeh bête vekirin a nizam heta bi çi hedî dergeh wê çawa êne vekirin lê bes lê cenabê te jî baş zanê her însanekî yanî her muessesekê heger a siyasî bê û heger a medenî bê û heger îdarî jî bê siyasetka xwe xas bi xwe heye. Lê bes li dîtina min de hatina Berêz Sîroxan wek endama Mekteba Siyasî ya Yeketî Neştimanî Kurdistan Hemû ku hevjîna Berêz Mela Mam Celal. Berêz Mam Celal wek Seyid el Ule lil Iraq weke gotîn li wextê xwe de yani hatin û teqdîma îtîdarê ji Êzdiya re ez yani ez bahwer dikim ya ez dixwazim ku gelek cîhatê dijî siyasî bibêhnin bên û îtîdar lugeke gelekî espe ye. Yani îtîdar exlaqekî gelekî bilind e. Îtîdar wextê tu bikî û tu îtîrafê bi xelteya xwe bikî bi mana felen tu însanekî mêrxas î, tu însanekî baş î. Lêno însanêka nikaribe îtîrafê bi xelteya xwe bike, însanê nikaribe îtîdarê ji beramberî xwe bike bi mana yani li dîtina min de halika yani nefsî vê re heye. Wextêka bêne te xelteyî yani xelteyî kira xwe kêm bibînê li dîtina min de kêmbûn ewa ku wextê tu nikaribe îtîrafê bi xelteya xwe bikî û tu îtîdarê ji muqabilê xwe nekî. Wextê tu îtîdarê ji muqabilê xwe nekî li fî hal te xeltî vê kir heke xelteya keçik be heke xelteya mezin jî bê her xelteye rast e her yek ji gor hecmê xwe lê bes ew însanî nikaribe xelteyê bike bi mane nikarê îdarê jî bike û bi mane nikaribe qiyadê jî bike. Em li dîtina min de ez bahwer im ev bibête wek hecer esasekî ev bibête tiştekî gelekî muhim li tarîxa Êzidiya jî de ev yekemîn car e îtîdarekî ji Êzidiya tête xwestin ji cihekî resmî Ser astekî bilind. Ser astekî gelekî bilind. Belê kak Dawid heke em bên hel li ser vî babetî. Katinên ketiyê ew yên Êzidî li ser torên xwe komelayetî li Facebookên xwe de her wiha wekû belkî fermî jî wekû malbend û komîtî û ew ê dîtirê ku ew posta red kirin û qebûl nekirin û dengê xwe gihandina aliyê Yanî berpirsên êketiyên herin bilind. Derencam jî ev lêborîn bû. Tu dibî jî ku ka karîsa yanî Şingal rexê Kerkûkê veba. Yanî wê wisa hatba dagirkirin û ew xelk wê hatba kuştin û û ke ew karîsata Şingalê wisa li rexê Kerkûkê rû daba. Aya wa wekû kadirên êketiyê nuha wa Mekteba xwe siyasî kesên pile bilind li êketiyê de we neçar nekiribûn ku ke wan kesa bibine ber dadgehê li ser vê karîsatê, li ser wê kuştin û revandina keç û jinên Êzidî? Bi tekîd. Mesela meselen ku weke me iftiraziyata bikin, feraziyata bikin binê Şingalê di rexa Kerkûk be ya nêzîngî yanî sinûrê desthilatdara yeketiyê be û wiha hatibaya dagîrkirin û xelkê me hatibaya kuştin û xelk hatibaya revandin. Bi rastî ev feraziyat in. Feraziyatên te eskerî ne ne mumkin e ku bikaribin yanî em bijin di wî wextî de çawa be ya ça nebe. Bes heger heta feraziyat ya li cihê xwe jî debayê ez bawer dikim Em weke dirêt êketî, êzdî û em ji bîr jî nekin bi rastî hinek kadirît êketî êd bisulman jî xelkê Şingal yanî dilsoziya xwe diyar kirin el vî mewzûî de û gotîn her tiştekî bête kirin em bi wan re ne ev jî neyê tejbîr kirin. Ya dî heke li ser vî postî eger ev hereke wiha hate kirin û ev teqdîma te'lîqul udwîye û tehdîd bi îstîqalê hate kirin, ez bawer im 100% heger destê êketî li mewzûekî wiha mezin de hebayê bi 100% em wek xelkê Şingal û em êzdî em ji vî mewzûê ve nedibin 100% me qebûl nekirbayê me qebûl nekirbayê illa ew însanê ku ê gunehbarê li vî mewzûî de hatbanê teqdîmkirin ya illa ji lijnika tehqîqî bi duristî hatibê teşkîlkirin ser vî mewzûî û mitabea heyfiyatê di mewzû hatibê kirin bi şiklekî duristî û bê heyf însanê muqesir 100% hatibê teqdîmkirin û ew yanî ev êk ya dî ne mana wê ew e ku em ê vî mewzûî hêlin heger bi dest hela derayê kê jî de bê xûna me. Xûna şehîdê di me, hêstirê dak xûşkê di me ê dikeftîne destê DAIŞ de ne diêrzanin. Heta ku em heme hatine şehîdkirin, em heme bêne kuştin jî ne mesele mesele meseleka hizbatî ye. Mesele meseleka şerefê ye, mesele meseleka xîretê ye. Ne mumkin e bête qebûlkirin. Heger ne mesele em bêjin nêzîng desthilatdariya êketî bê ya partî bê ya nizamkî bê, heger kî derê jî bê. Heger kî derê bê. Em dê Talbê hikûmeta merkezî kin. Em dê talbê bi şeklekî resmî li hikûmeta Herêma Kurdistanê jî wête kirin û li cîhatê wek hikûmet hek het hikûmeta mehellî Baş e çaxê hûn talbê li vê dikin heger heger li vê derê. Bes yek deqe. Heta hikûmeta mehellî ya Şingal ew bi xwe hemû berpirsine li vî mewdûî de. Ê di wê derê ew Yanî fermandêt eskerî êd Iraqî êd Kurdistanî yêd canibê emnî istixbaratî asayîş emn her êkî hey ew lazim tehqîq kil vê de bê dikirin. Ne mana wê ew e. Ne mana wê ew e ku heta niha zirûf yanî qebûl nekire. Şer û Daiş. Şer Daiş heta niha li sahê de heta niha 45 sedî teqrîben ji erdê Şingal nehate rizgarkirin. Heta niha Beşiq û Behzan li bi destê wan de ye. Heta niha gelek Iraq jî parêzgehên Iraq jî nehatine yani heta niha gelek menatiqî Kurdistanê bi destê wan de Mihafiza Mûsil hem yani rejga geleka mezin destê Daiş de ka bere bê û ev mewduê Daiş bêt înhakirin û înşallah bi zûtirîn weqt jî Daiş namîne Daiş heger filîmê Daiş wê xelas bê berû kotayê jî diçe. Ne mana wê ew e ku em ê vî mewdûî hêlin. Baş e kak Dawid, li ser postekî hûn wekû hijmareke kadirên Êzidî we yek helwîst hebû, we yek beyan hebû. Baş e ji ber çi hûn wekû kadirên Êzidî li hemû partiyên siyasî bê cudayî, Meclisa Ruhanî, bingehên diyên Êzidî ê di rewşenbîrî hûn hemû kom nabin û konferansekî nakin û fermî hûn daxwaz nakin ku ev tişt bête kirin. Yanî ew kesên berpirs li vê karesatê ên ke erkên xwe cêbecê nekirîn û weke pêtivî ji wan deveran nekirîn biçine ber dadgehê. Bo heta niha nehatiye kirin. Baş e, bi rastî bi rêya vî bernamecê wê birêz yanî ez dawê li hemî hevala jî dikim her însanekî êzdî xwedan post bê heke nêv hikûmetê de bê û heke nêv her partika siyasî jî de hebê Bere bên em li bayê ku dirûnên beramberî vê televîzyonê û vê şaşê û van yanî ev camêrê ke mitabea me hemî dikin em hemî lêk rûnin û em telbika êzdiya bikin bi şiklekî duristî ne zêdetir ji heqê me. Ber heqê me bigihête me. Ev bi dehan sal e bi hezar bi sedêt sal e herim têne kuştin û herim têne kuştin himiş bê netifaqkirina me. Em geştine qonaxekê heger em nebin êk Ne mumkin e ku şixulê me bi şeklekî duristî û paşeroja miletê xwe û paşeroja zarokê ê vî miletî em em temîn bikin. Heger hem em li ser vê xîlafê herin bimînin û ez bêjim zî êketî me yê dibêje partî me yê dibêje şûî me yê dibêje ez el hereka tevde û îslah û nizam çi me her yekî ji me li gor ecindek û aydilojîka mueyen em bi rê ve biçin û her yekî ji me bi gor aydilojî Yanî a wê parta ku li nêv de el qediya Êzidiya binêre ew ew qedî dête parçekirin bi dehan parça ji ne mumkin e ku em kariben encamekî duristî ji vî miletî re tenzîm bikin yan rêk bixin. Baş e Bi rastî jî heger wiha bê dê ferman her wê berdewam bin li ser me û her kuştina me wê çêbê û her her sîstemê îslamî herî mewcûd e li deve li menteqê de û her wê mewcûd be û her fikrê DAIŞî mewcûd e li menteqê jî de û bi rastî jî Ez dibêhnim xutûret geleka mezin e di ser me ye û heger em nikaribin bigihên netîce û em ê ku di qebûl nekin xelk me qebûl nake. Wextê me çend kadirî êketî yê êzdî li nav li malbendê Şikal û van her du malbendê ke dê îma behs kirîn wextê ke me xwe gihandiye ku di wextê ke helwesta me ma êk bi êk mewqifîn rabûyîn û me dengê xwe gihandiye. Rêz li we hate girtin. Yanî rêz li qediyê himî hate girtin ne li me bi tenê ber bê kirin. Rêz li qediya Êzdiya, rêz li şiûrê Êzdatî himçikê hate kirin. Doh wextê ke berêz Sîroxan hatiye Lalişê û rûniştî, e got ez îtîdarê dikem, ez îtîdarê ji Êzdiya hemî dikem. Ewî wextî de ne me dixwast ku îtîdarê ji min bête kirin wek Dawid Cindî ya wek filan bêhvan ya wek Kadî Dê Ne qediyeke şexsî ye. Qedî qedî ne qediyeke şexsî ye, qedî qediya milet e. Em Her car em dibêjin jî em dê xwe kena wek zehiye her tiştekî ji vî miletî re hebê. Daxwaziya me ew e biraderên me dê hemî wiha bin. Daxwaziya me ew e biraderê me hemî vî şiûrî. Yanî em em bigihêne êk îtîfaqî, em bigihêne êk destî. Heta ke ne mana wê ew e ku ez vî terhî dikim, em bi dijî yeketî û partî û şûî û filan bêhvan wan bisekin ne. Tu yeketiya wê yeketiyê li xizmeta xelkê xwe bike. Tu partiya were wê partiyê li xizmeta xelkê xwe bike. Ne ku em bibine cunûd û çete û filan bêhvan ji van ehzaba re bi didî miletê xwe em serê çavê êk ve bimînin. Ev tişt bi rastî li dîtina min de karîseka hera mêstir e. Ji ber yanî xutûret a ka DAIŞ'ê hatî bi serê me kirî ew da fikrê DAIŞ her maye û ez bawer im her bimîne jî wiha û heta ev bêtifaqiya me heye herdîm ev şêrê tehte laftet la îlahe îllallah û nizam ço her dê mewcûd bin û her wê me kuşin. Heta ku em nikariben xwe bi duristî ji nehiya fikrî ve biparêzin, heta ku em nikariben qediya xwe bikene êk qedî û em nikariben dîfa'ê ji vê qediyê bikin. Belê. Yanî piştî ev çend rojek bûn, piştî 74 fermana me dî ku ku bi xwe jî çalakvanên Êzidî ne, ke gelek biraderin xwe rewşenbîrên Êzidî dine zanîn. Hêriş kirine ser yek û du li ser postekî Facebookê keş aliyê berpirsê hizbek hizbekê ve hatibû nivîsandin. Hêriş kirine ser yek û du belkî dilê geleka jî jêk maye. Yanî ta kengê ku ev milete wê mînê husa. Bo yanî? Ji ber çi yanî? Hizbayetiyê piştî van fermana hemûka bo hûn hatine aliyê bi taybetî li meseleyên êzîtayî de. Kak Elî, Me behs jî kir ser vî mewzû yanî ev ev pirsiyarê cenabê te kirî teqrîben hinik îcaba me me di ser dabû jî. Lê bes yanî însan berê munsif bê, însanî heqanî bê. Ma'al esef yanî gelek cara postin wêne danîn yan nizam çi xastin ser mesela Facebook wan yanî hinek hene aslen mewzû fêm nekirine. Wê kevne neqd kirinê û nizam çê û mewzû wê yanî em bêjin ev mewzû ser Şingal ve ê guhê ser Mexmûr nivîsê. Ê bavê min ferqeke gelek mezin heye di nêvbera Şingal û Mexmûr de. Yanî heta ev nivîsane Mele Bextiyar a bi rêz Mele Bextiyar ev nivîsane nivîsî ji êkî baş baş soranî fêhm bike û bikeve te naveroka wê nivîsanê de Yani ew tehecuma wiha nehatibû yani hiç tehecum nehatibû kirin lê bes mewzû çi bû? Mewzû wextê ke qala û behsa wê keça Behsa navê wê dike. A behsa navê wê her însan ew keçika hatiye kuştin me me behsa yani karîse bi serê me de hatiye ji ber kuştina wê ew keçik bû ji irf û adat û teqalîdê ê menteqê himî derkeftibû. Ne tu bêjî ji irf û adatê teqalîdê êzidatiya xwe derkeftibû. Û înema ji irf û adatê teqalîdê di muctema derkeftibû. Her muctemeyê me yê nihayî muhafizê şerqî her keçik bê bi xelkekî re derkevê, rojane bi çar xortan re derkevê. Ê bi mana mefhûma çi ye? Ew ew keç çi ye? Min navî ez beramberî cenabê te beramberî yanî van berêzê guhdariyê li me dikin û îhtîmal li hinek ewaîlê di rûniştî bin em em wî navî di ser bînin. Lê besa mefhûm çi ye? Yani wextêka hatî behsa vî mewzuî bête kirin yani bi ser vê de me ev qebûl nekira. Yani tu bêjî ne dibêjî tehecum kir serê zedê. Serbarî hûn bêjî ku nê teşbîrkirin berêz Dawid ku li ser kuştina wê keçê çendîn xwenîşandan li hemû parêzgehên Herêma Kurdistanê hatine kirin lê ji ber 5000 keç û jin û êzidî ta nuha Wekû pêtivî, wekû ke çawa ser wê keçê hatîne kirin, nehatîne. Demê heker hekem bên behsa nehatine kirin. Lê em ê êne ser vî babetî. A durinde û nizam ço bi du dîjine. Yanî va îhsaiyatê duwelî hene, îhsaiyatê munezematê duwelî hene ka bi çend yanî salik nîne heke 60 û heta bi sed û heta 500 Keç û jin li Kurdistanê de neyête kuştin û neyête şewitandin û pirêmis bi rastî jî ew seqafa pirêmis yanî her car bijin pirêmis pê de teqe ê eslan pirêmis nemane him gîzer in û him hemamê û nizamçî Baş e dirinde her dirinde ye kuştin her kuştin ev her rengekî çênabê bête kirin. Çendîn cara fermandên hêza parastina ev pirsyar tu jî wek yek ji fermandên hêza parastina Êzidxanê çendîn cara fermandên hêza parastina Êzidxanê daxwaz ji wezareta Pêşmerga kirîne ku bêne qebûlkirin wekû hêzeke fermî, lê ta niha daxwaziyên wan bê encam bûyne û niha jî bi rexa fermanda Şingal ya hêzên Pêşmerge. Serbazgeheke meşq û rahênanê ji aliyê Hêza Parastina Êzidxanê ve hatiye vekirin û hejmareke mezin keç û xortên Êzidiyan jî hatine tevlî wê hêzê bûyne. Me raportek li ser wê serbazgehê re heye dan bibê pêk ve bibînûm dê daynûstandinê bitir li ser vî babetî kin. Belê temaşevan hêja dan nuha em pêk ve raportekê li ser serbazgeha hêza parastina Êzidxanê li Şingalê re bibînin û mohrkirin tê berdewam bê. Êzidiyan Ji bo bitir sekinandin li ser rewşa Êzidiyan û dirêjkirina destê harîkariyê bi taybet bo awareyên Êzî di nava kampa de û dîsan li ser daxwaziyên Êzidiyan sekinit û herwesa ji bo daxwaziya lêborînê ji tevayê Êzidiyan biket li ser her du nivîsînên heval Mala Bextiyar û Ala Talebanî li ser kuştina duayê ku bûyne cihê nerazîbûna Êzidiyan. Xanim Hîro Îbrahîm Ehmed endama Mekteba Siyasî ya Yeketî Nîştîmanî Kurdistan û şandekî di gel de seredana Pirêzgeha Laliş kirin û ji layê cêgirê Mîrê Êzidiyan û Babê Şêx û Civata Ruhanî û kadir û endamên Yeketî Nîştîmanî Kurdistan û rewşenbîr û zelamên ayînî bi germî hatine pêşwazîkirin. Ave û piştî ku Xanim Hîro Îbrahîm digel şandê di gel de geriyanek di nav Pirêzgeha Laliş de kirîn, digel Êzidiyan rûniştinek encam dan û di vê rûniştinê de endama Mekteba Siyasî ya Yeketî Nîştîmanî Kurdistan Daxwaziya lêborînê ji tevaya Êzidiyan kir. Em jî dawa lêborînê dikin diyar e ji ber egerekî teknîkî ku ew raporta ka me li ser hêza parastina Êzidxanê re amade kirî ne amade ye dawa lêborînê dikin dîsan. Berêz Dawid ew serbazgeha hatiye vekirin ji aliyê hêza parastina Êzidxanê ve ke we çendîn cara daxwaz kiriye ku ke hêza we biçe bi ser Wezareta Pêşmerge ve. Piştî hingê ev hêz hat û me daxuyaniyên Birêz Qaymeqamê Şingalê jî dîtin. Li vî demî de vekirina vê serbazgehê ji ber çi ye? Zanî mesela vekirina mueskerê hêza parastina Şingala pêşiya ku Êzidxan niha Meselika ne dibêjî tewqîtika mueyen e ji ber hedefika mueyen, sebebika mueyen. Li wextê xwe de li sêyî heşt ev wextê hêz hatiye duristkirin û berî sêyî jî heşt jî ez bar dikim gelek bi muqabilî televîzyonî û li wesaîlê îlamî de gelek cara hate tewdîhkirin. Ev hêz fikra vê hêzê hebû berî sêyî heşt jî li panzdehî heft wan wextê ke roj bi roj yanî hinek mantiqî jî li Mûsil dikevine destê DAIŞ de wî wextî de fikra hebû ku Hêzika piştewanî hebe ji pêşmerge re lê bes vedaxewa hindik cîhatî di siyasî wextî de her qebûl nekirin ev ev fikre jî çê bilmo piştî 38 evê şer'iyata xwe bire şer şerê ke kirî bergîriya kirî Şingalê çiwayê Şingalê ew xelkê kevtiye nêv nav çiwa de û heger ev hêz wî wextî de çê nebûbayê û xortê Êzidiya negihabenê vê hêza parastina Şingalê wî wextî Tekîd 100% karîte wê mêstir bûbay, hecmê karîte û muesat û muanatê me wê bitir bûbanê. Heker berêz qaymeqaymê Şingal ya heker her cîhetekî de hebê ya heker her mesûlik êdî hebê heker li ser layenekî siyasî mueyen vebê ya heker xwe deynê. Mesûliyeteke li destê wî de heye, bêje şer'iyeta vê mueskeran nîne, şer'iyeta vê hêzê nîne. Ne em dibêjine wan şer'iyet heye, şer'iyet şer'iyetê şe'b e, şer'iyetê ji xelkê, ji milet e. Her şer'iyeta dinyayê himiçkî ji xelkê û milet deridikeve. Ez bawer dikim Perlemanê Kurdistanê jî wextê wextekî de şer'iyet hebû heta ku ew perleman verbika pîs li wî perlemanî keft. Li Perlemanê Kurdistanê heger şer'iyet ji dest dabê lê bes hêza parastina Şingal û Êzidxanê ne mumkin e ku şer'iyeta xwe ji dest bide ji ber her wekû ji ber ji ber ji ber lêno xelk daxwaziya xelkê ew e ku bigihête vê hêzê ji ber wextê ke xelk bigihête vê hêzê bi mena wê êd bergirî ke duristî li vê xakê li vî erdî ke û li vî xelkî jî ke. Vekirina wî mueskerî me dît yani tiştekî gelekî giring e û tiştekî zerûrî ye jî ke li vî wextî de berî niha jî fikir hebû ku mueskere bête vekirin. Lê bes îhtîmal wî wextî de zirûf ne cahiz bûn ku ev mueskere bête vekirin. Muesker hate vekirin. Mecmûeke muderribî baş baş hene li nêv nav muesker de. Ewan xortê Êzdiya tedrîb dikin li ser wextekî muheded heye. Ji texerruckirina her dewrikê re wextêka daxwaziyê di me zimanê me ziwa bi weka me şingaliya gotî bi dehan cara me daxwazî ji Wizareta Pêşmerge kir li Herêmê Kurdistanê her qebûl nekirin ku em bikevine ser Wizareta Pêşmerge ve. Di ser hikûmeta Iraqê jî nefsil hal e. Wextekî de elaqetê me li gel wan hebûn. Bexdayê re wan tebhedekî demeka wê hêzê hate kirin. Ji ber ku me navî xîlafat li nêvbera şara Êzdî xwe bi xwe ve de çêbin, me navî xîlafat li nêvbera yanî hinek cihatê siyasî di Kurdistanî de çêbin û Êzdî ya hêza parastina Şingal bibête egirê xîlafata. Bi rastî de ew elaqet hatine qutkirin. Lê bes bedaxewa yanî Herêma Kurdistanê gelek cara ji me gote herdîm bi çavê kurê jinbabê li me dinêre weke nehu em ne birayê êkin we keennehu em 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 tebeqeka dûnî ne we keennehu em Baş e kak Dawid wekû wekû te gotî ke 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 hikûmeta herêmê bi çavê kurê jinbabê li we dinêrê. Wek Êzidî meqsedê me. Wekû wekû Êzidî heker li daxuyaniya Berêz Heyder Şeşo jî de Gotibû em bi xwîna xwe hazir in ku em berevaniyê ji her devereke Kurdistanî û Iraqê jî bikin ke daxwaz ji me hate kirin. Baş e aya sibeke rêgirî li vekirina vê serbazgehê hate kirin û hindek tiştên dî hatine pêş. Aya plana we dê çi bê, bedîlê we dê çi bê? Wala rêgirî nikan. Yanî me dîtina min de rêgirî lê nayête kirin. Ji ber Lê muesker hate vekirin. Heke sibe endamên we çûne nav wê hêzê de li Herêma Kurdistanê fişar ê xistine ser xêzanên wan. Heke fişar karine ser xêzanê di wan heger sebebeka qanûnî hebe em dê teqdîr û îhtiramê jî û rêzê jî li qanûnê girin. Lê bes heke hat û fişarkê deyne ser wî xelkî ê ku bê dîfaê şeref û namûsa xwe bike û xwe bexş deynê wek pêşmergek, wek şervanekî êzdî û misteed bê birçiyê bibêhne, nexweşiyê bibêhne û ji xêzana xwe dûr keve, bê û xwe xwe yanî bikeve te tedrîbê de biheyth bête tehyoekirin ji şerê DAIŞ re ya ji parastina menteqa wî re û bi ser de bête girtin, bi rastî jî di dîtina me de wî wextî de Cewab bike ma wê hebê. Baş e Berêz Dawid, te li peyvên xwe de got ka peywendiyê we bi Iraqê re hebûn, niha ew peywendî weke berê nemayne. Hikûmeta Herêma Kurdistanê yanî Wezareta Pêşmerge jî we qebûl nake bi hêza bi navê Hêza Parastina Êzidxanê. Baş e pirçekirina van şervanên ke niha li perwerdê de weke Berêz Heyder Şeşo gotî ku nêzîkî navê 3000 xortî û keç û xortên Êzidî hatiye nivîsandin, pirçekirina wan piştî perwerdê û piştevanî yanî ji ji yanî ji aliyê darayî ve dê ji kû ve piştevaniyê li we yê te kirin? Ji Êzidiya. Ji ber ew hemû jî xwe bexşin. Yanî cada Êzidî dê piştevaniyeke darayî li wê hêzê ke ji ber ku hêzeke Êzidiya. Ez wê bawerê de. Baş e pirçekirin. Yanî silah, silahên wan şervanên Êzidî teslîhkirina wan hûn ê ji kû ve yanî debar kin hûn ê ji kû ve înin. Teslîhkirina wan me yanî wek Her çende hemû bi çekê xwe jî ve hatibûn. Erê ha. Wekû me dîtî. Wek hêza parastina Êzidxan kemîka silaha baş heye li ber dest. Ya dijî ew wexteke çend telefonat ji me re bên, îtisalat hatin, heger bi îdara muesker ve jî tête kirin, her car dibêjin tekîd li xelkê de tête kirin, beno her êkî ke bê meaş li vê li vê li vî mueskerî de niha nîne, yanî niha meaş nîne, her êkî bê tevlî muesker bibe û bikeve di tedrîbê de, ew sileh nîne ku em silehekî şexsî bidine êkî, Ratib jî niha li vê qonaxê de nîne lê bes her yekî bê behra bitir weke te bi xwe gotî gelek xelk hatin wan bi xwe sîlehê xwe anîbûn. Gelek xelk a niha jî tê wî erzaq tînê, tê avê tînê, tê bloka tînê her tiştekî êzdî bibêhinin ew mueskerî mihtacê tên î harîkariyê wî mueskerî re dikin lê ne wî mueskerî dibêhinin mueskerê wan e. Belê Birêz Dawid heke pirsyar belkî ya dawî jî bê ji ber demê me gelek nemaye. Berî çendekê kitêbek ji aliyê kabrayekî ve hatibû nivîsandin bi navê Edra Sincar ku li ser îş û azarên wan keç û jinên êzidî ku ji aliyê DAIŞ ve hatibûne revandin. Piştî ke hejmareke ji wan kitêba şandîna Herêma Kurdistanê bo biraderên xwe bo nivî bo ewên ke giringiyê bi xwendinê din ji aliyê hindek ji karmendên asayîşa Hewlêrê ve hatibû wekû pêzanînê wekû ke li ser hindek malpera hatiye belavkirin ku hatibû şewitandin. Ev jî wataya jî tê li vir Şingal hate şewitandin li vir jî baş e kitêba li ser ew îş û azarên keçên êzidî li Şingalî li wir jî hate şewitandin. Bo yanî ev çi watayê dide, çi manê dide? Belê bi rastî min bi xwe min bihîst yanî li ser sefhêt Facebook û li ser pêca min dît yanî bê eno ev kitab Edra Şingal Hate girtin û şewitandin. Ez bi xwe facî im yanî li vî mewduî de gelek jî ez facî im. Ji ber gelek cara hinek biraderî me hene li Duhokê Heke bi kurtî bê heval jî dibêjin dem neme. Li Duhokê û li Herêma Kurdistanê dibêjin niha thewrika fikrî ala esas li Kurdistanê de vebûye. Yanî heta teb'kirina kitabê li Kurdistanê de bêyî reqabe ye. Ê anha yanî wextê ev mewzû hatî Ezra Şingal bête kontrolkirin û şewitandin bi rastî li dîtina min de hinek eger xwe îhtîmal yanî ew keçê Teserrufeke ew keçê kesokî bû jî yanî şexsî jî bû. Ew keçê ji destê DAIŞ derkeftîn û ev wek yanî axiftinê di wan hat bête tewzîhkirin wê dirê îhtîmal gelek siyaseta hinek dewleta Li vê kitabê de hatibête diyarkirin. Kirdê hinek heqaîq hatibene diyarkirin. Ji ber vê û em ji bîr nekin îhtîmal ew karmendê ku kontrol kirî û şewitandî îhtîmal teserruf kene. Teserrufeke kesê bû ne mana wê ew e ku asayîşa Hewlêrê hemû wan ew kar kirîne. Belê Birêz Dawid Cindî endamê parêzgeha Neynewa civata parêzgeha Neynewa her wiha yek ji fermandên hêza parastina Êzidxanê spas ke tu mîvanê bernameyê mor kirin bûyî. Belê temaşevanên hêja li vê derê em gihiştine dawiya xeleka xwe vê carê jî bi xatira we ta xelekeke dî û çendîn babetên diyên germ û girêdayî bi rewşa Êzidiyan ve.